الحمد لله رب العالمين وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Gelê misilmanan hediyane cem Xwedê Teala min Rabbin Azîm li ummetî Muhammed sallallahu aleyhi we sellem ji ummetê Muhammed re aleyhi selatu we selam. Em vê meha me'lûm dane meha bi qedr û qîmet cem Xwedê Teala meha ku Xwedê Teala bi nêvî xwe da girêdayî Şehrullahil Muharrem. Tê de rêk hê me'lûm e Pêxember aleyhi selatu we selam digirtî tê de û emir kir rojê bigirin eshabê wî sallallahu aleyhi we sellem. Lê Pêxember aleyhi selatu we selam hate Medînê dinêre Yahûdî rê dehan rê dehan e şehr Muharrem rê dehan digirine. Rojê digirine. Pêxember aleyhi selatu we selam got va çi rêya wan digirine? Got va rêya tê de Xwedê Teala Mûsa ji Fîrewn xelas kir. Got Mûsa girt serî xatirî eno bînî şukr ji Xwedê Teala re no ya Rebî te ez ji Fîrewn xelas kirim. Mûsa girt û me jî em jî pê Mûsa dane me jî digirine. Pêxember aleyhi selatu we selam got Mûsa ê me ê ummete Muhammed sallallahu aleyhi we selem em heq in eno ji we bîtir ji Mûsa hez dikin. Enbiya in ummetê Muhammed sallallahu aleyhi we sellem geh hez dikin ku em heqe bigirin ino Xwedê Teala nebiyak ji enbiyayê xwe xelas kir ji dijminekî edûwekî mezin. Pêxember aleyhi selatu we selam got em ê wê rê bigirin û eshabê xwe re ji bo vê rê bigirin. Rê dehan gelê misilman Ibn Mesûdî ma raeytu Resulullahi sallallahu aleyhi we sellem me dî Pêxember aleyhi selatu we selam yeteherra ey li hêvî vê rê ye digire ye gelê misilmanan li hêvî vê rê melûm e got wê rê bigire wê rê kî çav ew ê dehê şehr Muherrem gelê misilmanan. Pêxember aleyhi selatu we selam dibê, Siyamu yewmu Aşura ehtesibu alallah en yukeffire senete letî qebleh. Yanî salek guneyê te af dibe. Saleke ser te re çûbe, guneyê te berê çûbin, Xwedê Teala salek guneyê te af dike gelê misilmanan. Hediya ne ji ummetê Muhammed re sallallahu aleyhi we sellem. Salek guneyê me af be gelê misilmanan. Va mineh Rabbanî ji ummetê Muhammed re sallallahu aleyhi we sellem e. Lazim em vê rê melûm dest xwe bernedin ku heger Seyyidul Enbiya Muhammed sallallahu aleyhi we sellem yeteherra li hêvî vê rê melûm bû, Xwedê Teala çi gunî wî af kiribû, fe heqe li ser me û em li hêvî vê rê melûm bin. Em vê rê melûm dest xwe berrenedin gelê misilmanan. Rê çi ye? Rê dişemê ye gelê misilmanan. Rê dehî me ye, rê dişemê ye. Eshabê Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem got, Ya Resulallah va riya ke Yahûdî qedr û qîmetê dinê kî? Got, Mana pê em bînî Yahûdiyan nebin, em e rê çi bigirin? Rê nehan û rê dehan. Yanî rê dehan esasekê bigirî, rê dişemê înşallah vay pêş me. Mana pê em bînî Yahûdiyan nebin, yan rokê berê bigirin yan rokê pê re bigirin. Yan bazar û duşemê yan duşem û sêşemê gelê misilmanan. Va sineta Pêxember aleyhî selatu weselam di vê rûyê me'lûm da fe Xwedê Teala va rûyê bi hurmetê va rûyê me'lûm ke gunê me gişkî af bike.